کۆریدۆرەکە مرۆڤی ji Libnanê heta Bakur û Rojhilatê Sûriyayê. Birêveberiya Xweser vê bangê li netewîniyek bûyî dike. Qene koçberên Sûriyayî yên li Libnanê ji mirinê rizgar bike. Birêveberî radigihîne ku hembêza wê bo pêşwazîkirina koçberên Sûriyayî vekiriye û alîkariya wan erkekî mirovî exlaqî û niştîmanî ye. Nexasim ku ev demeke 2 milyon Sûriyayiyên li Libnanê rastî nijadperestî û vegerandina bi zorê tên. Lewra îro roj Sûriyayiyên ku ji ber mirinê reviyan e dibêjin ku vegerandin tê wateya bi darvekirina wan. Rêxistina lêborînê ya navdewletî got ku gerek e desthilata Libnanê derxistina bi zorê ya koçberan rawestîne. Koçber dê rastî îşkence û zordariya hikûmeta Sûriyayê werin. Li gor rêxistinê artêşa Libnanê avêtiye ser malên Sûriyayiyan û ewradestî firqeya çaran a hikûmeta Şamê kirine. Di wextekî wiha de ku hevserokê gerînende ya têkiliyên derve ya birêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd piştras dike ku deriyên birêveberiyê li pêş koçberan vekirîne û dê li gor derfetên xwe alîkariyê pêşkêşî wan bikin. Çiya Kurd dibêje ku mabûna wan koçberan li Libnanê û vegerandina wan bi zorê ne li gorî pîvanên navdewletî ye û divê ev pirsgirêk were çareserkirin. Lewra bang li netewîniyek bûyî dike ku bi roleke berpirsiyar rabe û korîdorekê ji Libnanê heta Bakur û Rojhilatê Sûriyayê veke. Her wiha jê daxwaz dike ku rêya vegera koçberan hêsan bike çimkî rewşa wan kambax e. Ev pêngava birêveberiya Xweser piştî avakirina komîteyeke taybet bo vegerandina koçberên Sûriyayî yên li Sûdanê Asêman pêk tê. Birêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyayê van gavan di çarçoveya destpêşxeriya çareserkirina krîza Sûriyayê de davêje û wekî erkekê mirovî û niştîmanî binav dike. Bi nêrîna te wê ev pêngavên birêveberiya Xweser karibin jiyana koçberan rizgar bike, nêrîna xwe bi mera parve bike.